ev dîmenên ji bo pêkanîna aramiya li Herêmê ye. Di saetên seherê de li Hesekê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê operasyoneke berfirehî pêkanîn. Navenda ragandinê ya Qesedê li ser mijarê daxuyînê de wiha got. Hêzên operasyonên leşkerî yên taybetîn Qesedê yekînên parastina jin YPJ û hêzên asayişê vê sibehê operasyoneke berfireh li taqên bajarê Hesekê li dar xist. Di operasyonê de sû 8 kes bi gomana şaneyên Daişê ku hew didin li dijî şeniyên bajarê gelek êrişan pêkbînin hatin girtin. Tevî wê mîqdareke çek û cebilxane ku bi wan re bûn hatin desteserkirin. Qesedê teqez kir ku ew ê li pey bermahiyên şaneyên mayîniyên Daişê bin û çi kesên ku hew didin ewlehiyê û aştiya sivîlan têk bibe wê werin cezakirin. Hêzên asayişê jî mîna şervanên Qesedê ji bo ewlekariya Herêmê di nava Amadebaşiyê de ne. Beriya du rojan asayişê li Dêrazorê li dijî çeteyên Daişê operasyonek li dar xist. Navenda ragandinê ya asayişê bi daxuyaniyekê encama operasyonê eşkere kir wiha got. Li Rojavayê Dêrazorê kesekê ku bi guman bi Daişê re kar dikir ji aliyê hêzên me ve hatiye şopandin. Di encama lêkolên Olêpirsînê de ev guman hatine piştrastkirin. 19 Nîsanê hêzên me yên taybet bi operasyonekê ew çete girtin. Bi daxuyaniyeke din asayişê encama operasyoneke li dijî şaneyekê Daişî ku di 4 Nîsanê pêk hatibû de eşkere kir. Di çarçoveya şopandina îstixbaretî û komkirina agahiyan de berpirsê Daişê ê komkirina zekatê li gundawerên Rojavayê Dêrazorê eşkere bû. Piştî vê hêzên hatê bi operasyonekê ew çete girt. Bi çete re çek û cebilxaneyên hêj jî hatin desteserkirin.